Di dawiya sala 2013 an de komek ji çeteyên DAIŞ'ê yên li Sûriyê û Iraqê ku ji El Qaîde qut bûn, navê xwe kirin Dewleta Îslamî li Şam û Iraqê. Di bin rêveberiya Bexdadî de berê xwe dan navenda parêzgeha mezin ya Mûsilê û di nava çend hefteyan de artêşa Mûsilê vekişiyan û binketin. Çeteyên DAIŞ'ê gelek çekên giran ên artêşa Iraqê bi dest xistin û gelek bajarên mîna Reqqa û Dêrezorê yên ku artêşa rejîmê û çeteyên artêşa azad lê bi cih dibûn bi dest xistin û Reqqa mîna paytext ji xwe re ragihandin. Piştî bidestxistina gelek bajarên Iraq û Sûriyê, di sala 2014 an de êrîşî gelek bajarên Kurdan kirin. Mîna Serê Kaniyê, Girê Spî û gelek taxên Kurdan ên li Helebê. Di 15 Êlûna 2015 an de li ser fermana dewleta Tirk ya dagirker berê xwe dan bajarê Kobanê. DAIŞ'ê bi hêzeke mezin ji milê Girê Spî, Reqa, Cerablosê ve êrîşî Kobanê kirin. Di heman demê de jî dewleta Tirk ji milê Bakur ve Kobanê dorpêç kir. Lê şervanên YPG û YPJ'ê tevî îmkanên kêm û bi hejmara xwe ya kêm soza hebûn û serkeftinê dan. Tenê ew sîlahê me ye, ew bombeyê me ne. Yani em tenê vana şer dikin. Û dîsa îradê me heye û îradê me bilind e. Em ti carî jî em fişinda nakçin, em ti carî jî yanî em bîna gotê em her tim jî berxwe bidine. Û em dim jî dibêjin berxwedan jiyan e. Şervanên azadiyê bi berxwedaniyeke bê hempa barê cîhanê tevahî rakirin û bedewbûna welatê xwe ji dijmin re nehiştin. Bi îlankirina seferberiyê re gelê Bakurê Kurdistanê bi keç û xortên xwe Bûn mîna kaniyê ber bi Kobanê ve herikîn. Tevî gelek derfetên kêm û zehmetiyan ken, moral û stranên şervanan kêm nedibû. Di heman demê de jî şerê man û nemanê bi ser dixistin. Şervanên Kobanê roj bi roj berxwedanî pêş dixistin. Û bi fermandariya gelek hevalên mîna Rêwan, Arîn, Gelhat û gelek şehîdan meşaleya serkeftinê li Girê Miştenûrê û navenda Kobanê hate rakirin. Govenda azadiyê li dor wê gerandin. Di dîroka 26 Çileya 2015 de şervanên YPG û YPJ'ê rizgarkirina bajarê Kobanê ji tarîtiya serdemê diyarî gelê xwe û tevahî cîhanê kirin. Kobanê artık ne xemgîn e. Kobanê artık dil naşewtîne. Serbilind e! Kobanê artık serbilind e. Bila dinya wê bibîne. Gelê Kobanê em Kobanê hemî diyarî wan dikin. Çalak caro. Way li min ê, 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 li min ê li dayim. Wele ez ê îro di nava dilê xwe dinalev dibim heywax li min, heywax li min, heywax li min. Dewezê îro berxwedana Kobanê bikim helbesta ser ziwane bigerînim nava hemû alema însane. Ax li min ê way li min ê way li min ê way li min ê way li min ê li min ê lê dayê. Wele ez ê çavê xwe digerînim derdora Kobanê girtiye mije bi domane şere cenge cenga girane. Deyro dengê tango topane bêna barutê radibe erşê li ezmane. Ax li min ê way li min ê way li min ê way li min ê way li min ê. Wele dîsa keç û xortê Kurdane bi sînga xwe bûne mertale berî tango topane. Ax way li min ê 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 li min ê lê da.